Dema we xweş bê temaşevan û guhdarên Dirbêsiyê FM em careke din li we vegeriyan bi gotinên pêşiya gotina ku ji bo îro jî me hazir kiriye ev ê, Devê rovî negihaştirî got tirşê. Em ji xwe niha li bazara Dirbêsiyê ne, em binêrin ka welatiyên me çi wateyê didin vê gotinê, gelo wê bizanibin yan jî nizanin. Merhaba. Ahlan selav aleykum selam. Çay baş? Wallah tu sax çawa yî? Sax be gelek spas. Em kar te nas bikin. Nîdal Mecîd Wesêş Melek. Wê ser sera ser çava birayê Nîdal. Birayê Nîdal gotinek pêşiya heyê. Dibêje devê rovî negihaştirî got tirş e. Ji bo çi got yanî? Ji bo çi însan wextê nikare bigê tiştekî nikare bigê jî ji bo dilê xwe xweş dike dibê yanî tirş e. Nikare bigê jî yanî manayê nikare bigê jî yanî. Ji bo vî yayî dibêje tirş. Te gelek spas dikim. Sax be aleykum selam. Sax be Rebî. Merhaba. Hela wallah ser serê me. Çay baş? Wallah elhamdulillah hûn sax bin baş in baş in ser serê me. Sax be gelek spas. Em kare te nas bikin. Ferad Nezîr Hesen min ji Dirbêsiyê me. Merhema min û goşteyî. Wey ser sera ser çavan gelekî spas. Xwedê qewetê bide. Gotinek me pêşiya heye birayê Ferhat. Dibêje devê rovî negihaştirî got tirşê. Hadi çi maneyê tê vê? Ê ve gotinê pêşiya gotinê rêvî nigiyabû bigiyanê ew xwe tirî şêrîn bû. Xelas kir îca devî nedigiyayê digot tirşê. Îca li vê deka jî xeyo wek mesela Ev mesela hanê gotin li ser hinka tebiqandinê. Te nas kir hinek hene xeyo herin ew kar dust wan nakeve. Te nas kir dibê na lo ne dikar lo mumkin tembel e îca yê dev bavê hevalê xwe û mumkin hevalî jê çêtir e îca yê sûçika û ya jî reş bike. Galgalik valayê ve ji dev wan berd gotinê pêşiya dergê dinarin. Giş wek wan in eyn. Xwedê çi gotinê wek wan û zêdetir jî. Ha. Te gelkî spas dike saet xweş be. Û ser çavê min hatiniya û ehlen we sehlen ser serê me. Sağ be. Merhaba. Ser çava lewsal. Çay baş. Rahmel dê bavê te. Sağ em karin te nas bikin. Eh, Hesen le Muhammed, Hecî Muhammed. Wê ser sera ser çava xalo. Xalo gotinek pêşiya heye. Dibêje devê rovî negihaştirî got tirşê. Ê ew negiha tirî le no tirî bilind bû devî negihayê. Îca got tirşê însan jî wilo yê. Elimî yê. Got karek bêdlî wî bê wê ji wî karî aciz bibe dibê wila ev kar ne karê min e. Ez vî karî nakim. Eywa. Hiceta jêr derde. Eywa. Gelek spas saet xweş bê. Elo sala ser çava. Belê bînerê me li vê derê me gera xwe bi dawî kir. Bi gotinek ji gotinên pêşiya gotina me ji bo îro jî ev bû, Devê rovî negihaştirî got tirşê. Maneya vê gotinê ji xwe ew ê kesê ku bixwaze karekî bike ew kar bi destî wî nekeve, ew karê han reş dike û binpêk dike. Ev bû maneya gotina îro ji xwe heta xelekek din bimîne di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.